Ez endamê Heyva Sor im, navê min Ciwan Ebdulezîz Ebdo ye. Em muxeyemê ê Erîşa kar dikin. Ev em û Munezema a Sihal Alemî ye. 25 ê mehê de em daketin hemla kir muxeyem. Taban muxeyemata gişa muxeyemê ê Mebrûka ê Holê ê yani Îsa ê Roj em hatine em karekî bikin ji bo em nexweşîkê mueyen digerin. Ew jî nexweşiya sil e. Ana em li vî muxeyemê heşt endam in, çar ferîq in, her du do bi hev re li kon gijê kona gişa digerin. Em em haliyen ana em halatê îştîbah dîtine. Her sibûê wan her pêncşem em ê gişa bicivînê halatê îştîbah. Em ê wavin muxteberata. Em ê ji wan re tehlîla çêkin, sûreta bigirin. Hebê ka wed'ê wan çi ye, bi wan re heyî nexweşî tune ye. Em dixwazin çi nexweşiyê din ê ji xênî sil jî hebin, em dixwazin wan jî nas bikin. Ji bo em karîn alîkarîkê bi wan re bikin, em ji wan re texsîr nakin, em ê tiştê ji wan lazim be em ê ji wan re bikin.